Efrîn yanî dewlemendiya zeyt û zeytûnan. Bi milyonan darên zeytûnê li Efrînê hene. Zeyta Efrînê jî yek ji baştirîn zeyt e li seranserê cîhanê. Niha ew zeyt derbasî Ewropa bûye. Min bi xwe li markêtan dîtiye. Lê mixabin ne bi navê Efrînê, weke malê Tirkiyeyê tê firotin. Êdî ew zeyt wê derbasî Çînê jî bibe. Rêveberê Kompanya Zeyta Zeytûnan a Sûriyê Îyad Hebîb Betincanî wê zeyta Sûriyê bibe Çînê û di nava wê zeyta Sûrî de zeyta Efrînê jî heye. Êdî kesên ku li Çînê dimînin wê zeyta zeytûnên Efrînê jî bixwin. Serokê Encûmena Îdareya Kompanya Zeyta Zeytûnan a Sûriyê Îyad Hebîb Bêtincanê li Şama paytexta Sûriyê mijûlî hinardekirina zeyta zeytûnan e bo welatê Çînê. Di sala 2023 an de dema ez çûm Çînê, min welatekî cuda dît. Bi awayekî zêde pêşketibû. Bi rastî min bawer nedikir ku di 30 salî de ev yek çêbûye. Tiştekî ecêb bû. Ez şok bûm dema xelkê ji min pirsîn ku tenê 0.004 arav di nav zeyta zeytûnan de heye. Gotin ev tiştekî zêde pêşketî ye. Ew ji vî berhemî baş fêm dikin. Da ku xelkê Çînê bêhtir ji zeyta zeytûnan a Sûriyê hez bikin, Kompanya Zeyta Zeytûnan a Sûriyê, bêhna reyhan û çend gîhayên taybet bi xwezaya Sûriyê têkelî vê zeytê kiriye. Bi armanca li gel metbexa Çînê bigunce. Ev di demekê de ye, niha hikûmet, kompanya û bazirganên Sûriyê bi hêvî ne berhemên elektrîkî û teknolojiya pêşketî ya Çînê bo welatê xwe hawirde bikin. Basên elektrîkî û veguhestina elektrîkî dibe ku mînaka Çînî be. Gelek pêşketin di warê enerjiya nûjenkirî de li Çînê di hemû waran de heye. Niha em projeyekî amade dikin da ku kargehên me li ser enerjiya nûjenkirî û enerjiya rojê kar bikin. Zeyta zeytûnan a Sûriyê bi giştî û bi taybetî ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê li seranserî Rojhilata Navîn bi paqijbûn û kalîta xwe ya bilind deng vedaye. Piştî wergirtina markaya bazirganî ev pênc sal dibin Îyad Hebîb Pêtinçanê di pêşingeha Çînê ya navdewletî bo hawerdekirinê CIIE li Şengehayê beşdar dibe. Lolo Xan, Rûdaw.